Belê li dor vê mijarê ew gorankariyên di Lijna Dareya Parlamentoya Iraqê ku girêdayî Herêma Kurdistanê li madeya 13 û 14 me mêvanek heye ew jî Doktora Viyan Sebrî Seroka Fraksiyona Partî li Parlamentoya Iraqê destpêkê Doktora tu bi xêr bêy em li wê rêniştina evro dest pê bikin ku biryar bûya Parlamentoya Iraqê ku birîn Texarê çi lê hat çarenivês wê bo çi hate paşê xistin û paşê min çi nav Hêjta ew kar vedanin yên wan gorankariya. Silav û dirêz. Taban bêşik babetê muwazene babeteke hesas e. Ew roja teswîtkirdinî ji ser muwazene yanî rojeke lazim e hemî layena siyasî ew ê em şên bêjin yanî niyabî ev roke taban encûmenî nûneran em behsî hît wî dikin. Debît mutwafiq bin ser wê rojê û bi taybetî em baş dizanîn piştî ew Yanî ew te'dîlkirdin ew ê hatiye kirin ew ê ew ê ne destûrî li ser wan babetê Herêma Kurdistanê ke madda 13 û 14 ye. Yanî ev heta nû ke astî em şinên bêjîn tewafiq nehatiye kirdin ser çi roj e. Çunku bi rastîş yanî babetê muwazenê ev rûke bi şêwazekê zor yê mueqed lê hatî. Bi taybetî ew maddê ser Herêma Kurdistanê maddeyê 13 û madda 14 kotayî hemî teqrîben hemî birgêt wê çi feqerat yanî madde madde eger tu bibînî Dibînî yanî muxalif e zor bi wî nesê eslî ew ê hatî ji hikûmeta îtîhadî. Lewma bi rastî yanî çi tiştek heqîqet celseş nehatibû mu'len. Em bêjîn mesela em bêjin şembî bes îtîfaqek hebû ke ala esas roja şembî eger hat û ev birgêt Herêma Kurdistanê bi şêwazê her ew şêwazê nesê eslî hatiye debwa yanî teswît hatiba kirdin bes madam wetûv nebî em jî teban heta nûke bi rastî Yanî dijî hindê ne ku teswîr bête kirdin ser muwazenê heta ev mawadane hemî em bêjîn rec'e bine we bû şêwazê xwe yê eslî wekî hatî ji hikûmeta îtîhadî. Û çi rêkar hene ku ew gorankarî ku ew rêkeftin bizavite wekû te behs kirî yê ku şêwê xwe yê yê asayî çi rêkar hene? Yani bi rastî rêkar zor in bes rêkarê lazim em bibînîn aliyetek bît yek ya bi lez bît bi rastî و şêwazek bît ku em şên bêjîn yani rec bîte ve tekîd dikim ve bû nasê eslî. Tehaluf îdaret dewle ya hey. Tehaluf îdaret dewle ev xwe bi xwe her ew yani ev rûke endam parleman zor bey zor ew ê di nav lejna malî de yani girêdayîne bi laynekê siyasî bi taybetî laynê şîe. Û heta layne sunneş. Yanî me rêkeftiname ya heye, rêkeftinama Tehaluf Îdaret Dewle. Û di vê rêkeftinamê de ji madeka serîha tê de heye madda 20. Ew madde wadih dibêjît her qerarek derbareyê Herêma Kurdistanê de bît bigerêne ve bo Herêma Kurdistanê, bo hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev muwazene wextê hatiye nivîsîn ya hatiye nivîsîn bi destê hikûmeta Îtîhadî li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî tewafiq ser babetê neftê, We ser babetê muwazenê, we ser babetê musteheqatê me di Herêma Kurdistanê û ew îltîzamatê ser Herêma Kurdistanê jî. Yanî em bêjîn maf û û beramberî wê hiqûq jî. Yanî hiqûq û wacîbat. Her du kê hatîne nivîsînê di nav vê muwazenê de heta babetê teban îqrarkirdina qanûnê neft û gazê. Lewma ew îtîfaq, ewa exîrî, ewa hatiye kirdin di navbera yanî berêz Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesûr Barzanî we Serokê hikûmetê ew debît ew îtîfaqa lazim cêbecê bibît. Wa ew îtîfaqa yanî nehatiye meselen bes mucerred wajûr ser wereq ne lazim ew îtîfaq yanî her wekî xoy her wekî hatiye nivîsîn ew birûgêt wê teban ev rûkeyê di nav muwazenê de. Yanî meselen babetê tesdîrkirdina neftê yanî ew mewcûd bû di nav îtîfaqê de ke Herêma Kurdistanê tesdîr ket neftê we şerîke Somo teswîq ket wê neftê. Wê neftê teswîq ket. Ev rû ne ev rûkeya hatiye gorîn hem yê kamil yê nivîsî Debît Hikûmeta Herêma Kurdistanê îltîzam bike bi teslîm kirdina neftê bi muedel kemiyat yanî kêmtir ji 400,000 bermîl nebît و yanî hemî ew dîbace hemî hatiye guherîn. Yanî ew nesê eslê ew ê hatiye îtîfaq kirdin nav me re her du hikûmeta yê hatiye guherîn. Babetî dîke meselen cîm lêre meselen ya behs kirî teltezim wezaretil maliyel îtîhadiye tesdîd musteheqatil îqlîm piştî piştî بعد تنفيذ الفقرات ألف و باء يعني وەکی نەسەکی عقابیە وەکی نەسەکێ وەکی بێژن عقوبەت بۆ هەرێمە کوردستانێ مثلا تێدا بێتە کردن نصوص دیکە يعني ئەگەر تو سەحکە مادە 13 کاملی و مادە 14 کاملی کە هەفت مادە بوون مادە 14 و کە کریە 12 مادە يعني هەمی پێشیلکاریە دستوریە. Hemî pêşîlkariya qanûnî ye û hemî pêşîlkariya wê îtîfaqê ye ya di nav Tehaluf Îdaret Dewle, Minhacê Wezarî, Bernamecê Hikûmî. Ew îtîfaqa di navbera her du hikûmeta we yanî li ber hindê bi rastî pêwîst e Tehaluf Îdaret Dewle ev rûke ev xwe fişar bike ser Nuwabê xwe. Taban zêdebarî hindek tiştê dîke jî yê hene meselen Lejna Darayî esasen ededê wan 24 bîye. Fe ev yanî ev babete hemî lazim e bêne ber çav wergirtin. Baş e. Ez ê ez ê behsê pirsiyarê wê ji te kem ya ku li dor wan fişara wê te behs kiriye. Heykelî heta. Belê. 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 Ez ê li dor wan fişarên te behs kiriyên endam û layanên dîtinên yên Hevpeymaniya Îdara Dewletê û her wisa jî Serokwezîrê Iraqê Muhemed Şîa Sûdanî. Helwîstê wan a çi bû? Ev rêkeftinek rêkeftineka resmî bû ya fermî bû di navbera du kesên serekî yên Serokwezîrê Iraqê û Serokwezîrê Herêma Kurdistanê. Helwîstê Endam û layanên dîtir yên Hevpeymaniya Îdara Dewletê anku endamên dîtir ên Lijna Darayî de çawa ye? Yanî bedaxewe hetano ke em şên bêjin helwêst meselen yê yê layanê Kurdistanî bila nîzîk baxvîn. Meselen Yekitî Nîştîmanî Kurdistan wajiya kirî. Esasen ew îctîmaatê tatne kirdin xêlalî fetra heyv û nîva. Çi cara niwabê dîke yanî me îhtîram girt me çunku esasen wan behsî hindê dikir ke elesas tenha bila lejna malî îctîmaê bike tu da yanî da wekî dibêjin destkarî meselen han yanî muqterehat zor nebin her bila lejna malî. Ê roja exîrî serokê serokê kutla yeketiyê hatiye wajo kirî yanî ewî çi çi selahiyet wî hene esasen ne lejna malî ye ne temsîl li ser hikûmetê diket yanî nwêneraya hikûmeta Herêma Kurdistanê naket. Nwêneratiya çi diket ev sizanim yanî meselen ev ev babete yek li wan babeta ye ev bi nisbe bo layanê Kurdistanî taban bi nisbe bo yanî layanê dîkeyê Şîe taban hindek layanê heyên ev rûkeyet nav tehalif îdaret dewle de bi layekî nav tehalifê de ne bi layekî ji dijî wan îtîfaqate di navbera her du hikûmeta bêheys yanî îhtîmale tesîr bike ser îstîqrara dewletê îstîqrara dewletê siyasîyen giring e îstîqrara dewletê îqtîsadîyen jî giring e. Û her îtîfaqeke di navbera her du hikûmeta çêbît eveş îstîqrara îqtîsadî tê de heye. Dema dema hikûmeta Mihemed Şeyaî yanî ev rike çendîn cara me yê behs kirî her ev layanê siyasî mefrûz e dema hikûmetê bikin dema hemî îtîfaqatê di hikûmeta îtîhadî dike derbareyê meselen tekamilek çêbît gel Herêma Kurdistanê teawun û tensîq. Tekîd dikim ev e her di nav vê yanî bernamecê hikûmî de yan minhacê wezarî de basî hindê ya kirî ke tekîd tensîq beyn el hikûmeteyn. Wextê tekîd tensîq tête kirdin beyn el hikûmeteyn û endamêt meclis niwab bi xwe teswîr bikin ser vê feqirê û piştî hingî pêşilkariyê li wê hemî tensîqê bikin ê ev e lêre cihê yanî rastî cihê esefê ye cihê daxê ye we yanî pêwîst e ev ev new'a mumarese li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê bête guherîn. Ê esasen îş her wekî hindekê tayên muariz in bo hemî tiştî yanî her îtîfaqek bête kirdin navbera her du hikûmeta her fetreka îcabî hebî di navbera her du hikûmeta dibînî layenek Hindek endam parleman han, hindek layanê siyasî hes nakin ev ev new'a tekamil e, ev new'a teawun e, ev new'a meselen yanî Muhammed Şiya Sudanî Serokwezîrê Iraqê ku ekîd ev e yanî berbijêrê yê Hevpeymaniya Îdara Dewletê helwîstê wî yê fermî çawa bûye? Bi rastî heta nû ke min nedîtiye ku meselen beyanek li hikûmeta îtîhadî derkevît. Bes esasen hikûmeta îtîhadî eger razî nebûne ser vê dîbacê, ew dîbace hane ew siyaxe ya esasen teban her yanî her muwazinek lazim e bête teswîtdan esasen di nav yanî encûmanîn wezîran. Mane we encîmanî wezîran hemî yê razî bûn ser vî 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 van siyaxa. Û ew siyaxe nahête virêkirin bo encûmenî wîneran eger meger hikûmeta îtîhadî razî nebûye li ser. We yanî ev xwe esasen îş min yanî vê îhtîmale çendîn care min bas kir. Yanî her qerarek her her qerarek derbarê hikûmeta Herêma Kurdistan de bît bi muwafeqa hikûmeta Herêma Kurdistan bît. Em hikûmeteke federalî ne, em hikûmeta destûrî ne. Me mafê xwe yê hey. We ew mafaneş baş zanît hikûmeta îtîhadî çi ne. Lewma ew ji ewan jî yanî yanî ew ew ru'yete ya ya hatiye wergirtin di nav nesrê di muwazenê de. We tekîd dikim ev e yanî piştî piştî ew îtîfaqa hatiye kirdin ya kon ya exîrî navbera berêz Mihemed Şeya û kak Mesrûr Barzanî yanî tekîd li ser wan hemî xalat ket. Meselen teswîq çawa dibit, nefid di çawa bît, layanê fennî gelek li ser layanê fennî dirîniştîn. Nav van nusûsê di muwazenê de ew ê di eslê dibînî gelek tiştê heyê fennî hemî hatiye nivîsîn tê de. Baş e. Doktor em dem xwe ji demê werbigînin û pirsiyara min a dawî ye û kurtî eger. Em ê bêjin ku civîna bihêt ya parlemanî hate destnîşankirin û ew gorankarî bi wan gorankariyêt ku roja pêncşembê hatine destnîşankirin di parlemanî de hatine erizkirin. Pêşbîniya hewa çi ye? Dê şên ew herdu layanê ku bûne sedem ku ew gorankarî bihêne kirin dê lijna darayî de ku bi madeya 13 û 14 de ku derbas bikin parlemanî de. Pisyar nehat bo min. Eger civîna eger civîna ya bihêtin ya parlemanî hate destnîşankirin te gul me heye Doktora Viyan? Niha te gul me heye. Bele civîna bêtin eger dê hate destnîşankirin. Ew layenên ku bûne sedem ku ev gorankarî bihêne kirin di wê wan her du madde de dê şên derbas kin. Pêşbîniya te hewa çi ne? Dê şên derbas kin dengdanê parlemanî de. یعنی منطقê zorîney û kemîney ev mantiqe nabît bête bikar înan di nav encûmenê nûneran de. Yani ev mantiqe tekîd dikim ev dewletekê na ava ket, sistemekê durist na ava ket, istiqrareka siyasî na ava ket, istiqrara iqtisadî na ava ket. Lewma min bawer nakem yani evî ev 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 babete çunka ev muwazene muwazena îtîhadî ye, muwazena hemî Iraqê ye, muwazena yani hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Lewma yani bawer nakem bi wî şêwazî têper bibît ku rûyeta Herêma Kurdistanê nehête wergirtin we hêvîdarî nîş ew layenê siyasî tekîd dikin ve vê Tehaluf Îdaret Dewle ke vî tiştî berçav wergirin. Belê, Doktora Viyan Sabrî Seroka Fraksiyona Partî li Parlamentoya Iraqê tu di gelman bû li Bexda zor spas.